Berê ewil mesaja BDP Eş Başkanî Selahaddîn Demîrtaş hatibû ji me re. Em selam û hurmetê xwe ji wî re pêşkeş dikin. Gelê hevalê hêja û hetînê hatine bernama me. Va bernama me tenê nine ya we hemiyan e. Ya hemû kurdan e. Em hez dikin kî em civîn bibin, bi hev, alîkariya hev bikin vê bernameyê pêş de berin. Min bi destê xwe dawetiye belav kir. Li kê belav kir? Me bi postê şand Enqerê, Cumhurbaşkanî, Başbakan, Partî Gelen Başkanlariya hemûyan re bi postê şand. Li vir jî me bi destê xwe bir çû da wa walîlixê, me da walî, me da Kültür İl, Kültür Turizm İl Müdüriyê, me da Dernekler Müdüriyê, Me da hemû partî îl başkaniya, îlçe başkaniya, belediyê pirçûkê ew ê di binê Büyükşehirê de me da wan jî. Me tirk û laz û ecem qe yek ji hev ayrîmiş nekir. Me got derê vê çanda me kurdan ji hemiya re vekirî be. Me saygî dixwast ji hemiya re. Saygîya her kesî ji me hemû kurdan re dixwast. Ama wer nebû. Wer nebû. Îro ne belediye başkanî, ne partî başkanîkî, ne partî genel başkanîkî, ne qaymaqamkî tu kes di nav me de tune. Na, em üzülmüş nabin. Em dîsa bi tenê ninin. Em tim û tim serbilind in. Serbilindiya Kurda hemû Kurdiyan dixwazin. Em bê piçûk jî nabin. Ew ê natine ew piçûk bûne. Me kes ayrîş nekir, me kes ji xwe neqetand. Me got em hemû bi biratî, bi aşîtî werinê ba hev, bila ew jî kultura me Kurdan dengbêjî çi ye bizanibe. Ve em vê dengbêjî jî didin naskirinê. Bi tevakî hetanî ku her em dibin tev didin naskirinê. Pêşiya me kes nikare bûne. Hetê kesî nine pêşiya me bûne. Hetanî ku jî em ê bi hev. Em tu ji tiştekî natirsin. Ez ji nehatina wan re spas nakim. Qet tiştekî nabêjim. Saygî jî nakim. Herçî hatine ji piçûk û heta mezin a. Feqîr û heta zengîn a. Avûkat û hetanî xwendewan a. Kî hatiye vira îro ez selam û hurmetê xwe ji hemiya re pêşkeş dikim. Selam ji bo hemiya re.